Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM rê yek bi yek ser pêla 100.5 dubare sibaha we bi xêr be sibaha we bi geş bînî be guhdarê me yê hêja û delal anakê bû dema spêdeya Hêvî FM belê wek her dem spêdeyek taybet heye di rojekê di ku em guftûgo dikin munaqeşe dikin her wiha em li hêviya têkiliyê werin ta ku hûn bêtir mijara me zengîn bikin bi nerînên xwe. Berê wek demekê di rojekê berê di hefteyê borî de mamosta Salih Cango mêvanê me bû li stûdyo li ser mijara hezkirinê axivî û gelek ji guhdarê me xwestin ku carekê dî bibe mêvanê me ku em dîsakê wîna bînin ta ku gotinê wîna dîsakê bigihîje wana. Me jî daxwaziya Me daxwaziya wana bi cî anî û anakê bi me re yê li stûdyo mamosta Salih Cango tu bi xêr hatî siba te bi xêr be. Sibaha we jî bi xêr bê û ehle û sehle bi we û bi guhdarê we. Spas. Belê Mamosta Salih îro carekê dî em ê li ser mijara hezkirinê bi awayekî berfirehtir em ê biaxivin. Û anakê me bên cem Mamoste Salih Cango ji bo em li ser mijara xwe biaxivin, mijara hezkirinê. Di duê di xeleka borî de me li ser hezkirin yan el-hub, el-teelluq, el-eşq, el-hiyam ev cuda kir ji hevdu ku hezkirina anakê te got ku zêdetirî wê na bûye teelluq neba bûye ew eşqa berê yan ew hezkirina berê ku gibêjim min ji filan kes hez kiriye ez karim canê xwe di ber de bidim. Her wiha me qala bûyerekê kir a Entera Dema ku kes pêşiya xwe nedît Qeys ibn Muleweh bû. Niza tu behsa çi dikî ana? Wextê ku wextê ku nimêj digirin pêşiya we derbas bû kesek li pêşiya xwe ne. Qeys ibn Muleweh bû biborî ez nav dişaş bûm. Di vir de te wek te da xuyanî kirin jî ku ev wextê ku ji we'î derkeve nema dibe ew hezkirin. Hezkirina bira dema ku ji aliyê de hez bike ne bi tirs be, bi hezkirin be ku tiştêk ew razî bi jê jêr pêşkêş bike Tê li rehetiya wî dibigere ne tê li êşa wî nabigere wek stranê Im Kulthum jî Im Kulthum bû vê carê ne? Min şaş nekirî. Necat Sixîr em Necat Sixîr Baş ez na na ez guhdarî li te dikim û keyfa min gelkî tê ino hîn te tişt vir te baş ji ber kirine. Hinekî tu nava de dibe a herî muhim li cem me ino te naveroka wê bi ser ve bûye. Belê navaroka wê na dil cem mayî bes ez adeta min nava şaş dibim. Ez nava ez bernakim hafiz nakim. Belê em dixwazin îro bi awayekî berfirehtir em ser hezkirinê biaxivin. Ez sibha we pîroz dikim û sibha guhdarê Hêvî FM hemûka pîroz dikim û ez spasiya we dikim ê ku daxwaza min kirine careke dî ji bona ku ez di vî mewdûayî hanê de babeta hinê ya giring ez li ser biaxivim û ez jî gelekî kêfxweş im ku ez karibim îro dîsa em di vê babeta xwe ya gelekî giring de di warê me yê civakî de ez biaxivim û ez karibim tiştekî bi sûde ez bidim. Cara borî Me li ser hejêkirinê em axivîn bi rengekî am. Îro ez dixwazim hinekî texsîsê bidim. Mesela tealluqê bi rastî li cem min gelekî bandora wê gelekî muhim e ku ez li ser bisekinim ji ber ku em cuda bikin di neqeba wê û hezkirinê de. Ev xort û keçikê me yê yanî bi rastî jî hîn lexr in, hîn weya wan pêk nehatiye. Tên dikevin di şaşîtiya de û wexta ku yek tiştkî nizanibê û li ser wê bingeha wê şaşîtî bê wê bi tekîd istimrar bike li ser mesela şaşîtiyê. Fe ez dixwazim dilê me bi vî cîlê hanê ve ye û ev mesûliya me ye ku em karibin vê tiştê pêk bênin û em rê şanî wa bidin, ne bes şanî wa tenê bidin çi kesê ku tê negihayî û nizanî nû ji hevdû cida kê va çîroka. Teelluq dest pê dike ji wexta ku insan qîmeta wî li cem nefsa wî kêm bê. Wexta ku giha bê mistewakî ino ji nefsa xwe nerazî ye. Wexta ji nefsa xwe nerazî be, daîmen di li ehemiyeta xwe digere ji derveyî xwe. Fe ji lewmanê. Wexta ku tê liqayî keskî dibe hinek îhtîmam didiyê de ev kesê hanê li ber çavî gelkî mezin dibe û pê ve tê girêdan fe jiyana xwe û û û heyata xwe bi vî şexsê hanê ve girê dide dibîne ku wexta ku jiyana wî ku ev kesê hanê ji heyata wî derket îzen heyat jêr nema. Ev tişt me me cara dî gotin. Lê ez ê îro vêca bandora vê tişta hanê li ser halak emelî ez ê bêjim. Meselen ji berê de gotina Kem menzilin fil umri beddelehu l-feta we henînuhu li ewwelî menzilî. Fe'şeq ma beda leke min el-hewa fema l-hubbu illa lil hebîb el-ewwelî. Belê. Ev gotina hanê gelekî di nav xorta de û di nav xelkê de hatiye belavkirin ino ku bi şexskî ve hate girêdan û hej kesekî kir, ev kesê hanê Nema kesik ser wî digirê. Wexta negihin hevdu, jiyana vî kesê ku hez yê dî kirî, jiyana wî sekinandin tê de çêdibe. Di wî demê ku yanî dinya tijî ye, jiyan bi melayînê xeyarata tê de ne, însan Xwedê Teala bi milyarê însana çêkirine, fe ne Xwedê Teala ew şexs çêkir ku ji dest min çû xilas. Femel hubbu illa lil hebîbil ewwelî, ez karim ne vê bêjim, ez bêjim femel hubbu illa lil hebîbil efdalî. Belê mamoste ez te qut nakim jî bes hin jê dibêjin ev gotina hanê rast e. Ji ber ku hezkerê ewil dibêj bala mero naro çi qeysî dem dibihurê di bala mero dibîne hin jê dibêjin naa dema ku ez kesekî çêtir bibînim Na ew efdalî jê re yê ku ew ke jiyana xwe ez tiştê xweş pêşkêşî wî bikim jiyana xwe de çêtir e ku ez bimînim wek wê ser em qada li ser berê bimînim. Aha. A a herî baş bêje li vê derê ev te du hale gotin. Belê du hale ne. Du hale te gotin. Hala ewil a ku ya ku ez li ser hal ser tirekezênim ino mesela tealluqê ye. Ino ku te şexsek nas kir terefekî keçikek bê û li xortek bê Terefê dî nas kir. Di merhela destpêkê de hê ku hevdu nas nekirine te dî îcab heye û dûre teelluq e, dûre naskirin e. Berî bigihê merhela naskirinê wexta nagihên hev û ji dest hev diçin ew ê hanê vî kesê hinê em ê bêjin keçik e. Belê. Ku keçikê ev xortê ha nas yanî pê ve hate girêdan û û negihayê de hê negihaye merhela naskirinê. Belê. Hê ew na cizek ji vî kesî nas kiriye ew bil'adê di destpêkê de ew cizê xweşik e. Belê. Ew cizê ku şanî hevdû de ew cizê girêdayî bi hala atifî ve ew cizê ku girêdayî bi hala eno her yekî xwestiye xweşanî ê bidî bidê rûyê xwe yê xweşik û şeklê xwe yê xweşik û mefahîmê xwe yê xweşik şanî ê dî didê. Belê. Di wê merhelê de û jev qut bûn û negihan hev. Ev ma di bala wê de. Cizê dî ji ku dikemilênê? Ji xeyalê xwe. Wê ji xeyalê xwe vî însanê hanê vêce wê bikemilênê, wê çi sîfeta heye ya qenc di dinyê de wê bi vî şexsê have bikê. Fe ew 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 tiştê ku niha li cem xwe di xeyalê xwe de vî însanî pêk tênî, ev ins ev însan wê cizê xwe şik nas kiriye û cizê dî jî kemilandiye ji xeyalê xwe, fe însanekî bi vî rengê hanê di heyatê de nîne. Fe ji lewma nê liqayî kî însan êdî bibê û wê êdî bimêne di bala wî de. Ji ber ku tiştên di mêjiyê xwe danîne belkî rast in belkî ne rast bin. Û ekîd ne rast in. Ji ber ji xeyalê xwe ava kiriye. Tiştê ku ew dixwaze ji xwe re çêkiriye bes wexta ku nas kiribane belkî nema ew li hebîb el ewelî bane û yanî ma bat serê wê de. Belê. Fe ji lewma nê ez dibêjim Yanî nuqta gelekî muhim e ji dê û bava re. Wexta we dît keçika we hate girêdan bi xortekî ve di rêya telefonê re, di rêya niha înternêt û nizanim çi re va çîrokê niha yê ev tewasul îctîmaî re ne baş e ku tu werê qemekê vê helanê. Kêr nayêm qemek. Ji ber ku me qeme kir, me ew cizê ku keçikê nas kirî ji vî xortî di serê wê de hişt û me nehişt qismê dî nas bike. Fe îdî ew keçika hanê nema karê bi xortkî dî re jiyaneke belkî liqayê xortkî bibê ku bi sedêq cara ji vî ewil çêtir bû jî lê ji ber ku nema karê bi rastî nema karê wê êdî bimêne di bala wê de tim û jiyana wê wê xirab bibe. Fe ya herî baş heger tu we ew şexs nas kir we zanî eleqe seh e, Rast e, rastî ye. Arîkar be cara dî jî min got divê em arîkar bin bi zarokê xwe re em naskirinê buar bikin yanî. Fe pê bidin naskirin wexta te dît ew şexsê hanê ne baş e, muhawele bike tu sureta wî şexsî di rûê di zihniya keçika xwe de an kurê xwe de tu bişewitênê ji ber ku Firsa dî ye jiyanê jê re peyde bibe. Ev e a ku vêce te gotî, inu şexsek dî her bêje wela ma ev çû xilas yekî dî. Ev e hinê mana insaneke mutewazin e, insaneke ku ne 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 eleqa wê di hejêkirinê de ne teelluqê dike. Ev a ku te behsê kirî ev hala tewazunê ye, ev hala rastiyê ye. Bes hala ez dibêjim inu fema l-hubbu illa lil-hebîb el-ewwelî ev e aya teelluqê ye û a ku vêje ez dibêjim divê mirov divê însan li ser xwe bişuxilê û û karibê hez xwe bike. Mixabin cara dî hate naskirin ji hinek kesa inu wexta ez dibêjim bere însan hez ji xwe bike mana ez dibêjim mana wata wata enaniyetê danê. Enaniyet û tekebur. Ev ev însanê enanî însanekî heta nizanî mutekebir be yanî. Yani ez dixwazim vê jî cida bikim hinekî şirove bikim. Însanê ku ez dixwazim heş xwe bikê ez çi pêk tênim heta ez daxwaza hala dînî pêk tênim. Di Tewratê de dibêjê hub lî carîke kema tuhibbu lî nefsîk. Hubbeke lî nefsîk. Hubbe carek ke hubbike lî nefsîke. Îzen el-efdeliyê da hub el-zat. Yani tu heş xwe bikê berî tu heş cîranê xwe bikê bes ji te xwest piştî tu heş xwe bikê tu heş cîranê xwe jî bikî. Belê. Fe لن يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ev misilmantiyê de. Îzen ez werim heta di mefhûmê dînî de Edyana em weceha ne inu em hej nefsa xwe bikin. Di misilmantiyê de dibêj di Quranê de dibêjê we eflehe men zekkaha. Belê. We xabe men dessaha. Ne? Belê. Fe eflehe men zek îzen Xwedê Teala dibêjê el felah a'la derecat el necahe inu wê bigihê de ku insanê ku tezkiya nefsa xwe bike. Û ew insan wê bikevê wê bişkihê ku nefsa xwe bişkînê. Fe ez li vir ji vir ez ê vêce bêjim heş xwe bike bi mefhûmê heta bi mefhûmê dînî, bi mefhûmê îctîmaî, mefhûmê ku tu eleqa te bi terefê dî re tu heş ji terefê dî bikê, tu ehemiyeta xwe tu bibînê ino tu istimrariya xwe dibînê bi teamulê bi xeyrî xwe re. Tu qîmet didê xeyrî xwe wek qîmetê te li nefs cem te heye. Bes bil'ekis vêce însanê enanî, însanê ku heş xwe dike ez ê vê divê jî bikem lênim, însanekî ku dagirtiye û tim eleqa wî li ser mefhûmê etayê didê. Wexta herê civata hinka taqa didê. Çi bê çi tişta ku bibînê terefê dî bi hewceye didê. Ne bi mefhûmê tethiyê dî se bi mefhûmê etayê. Mefhûmê etayê. Însanê însanê enanî ew însanê ku daîmen bi halet şuh. Dibe û nade. Wek isfincek ziwa. Yanî û çavê wî li birinê ye, ne çavê wî li danê ye. Belê. Fejlewma nê di civata kê de bê ez jê aciz dibin. Pê dihis xel pê dihesê bê bê tiştek ino ev ê tiştna jê distêne. Heta li ser mefhûmê taqa taxê taqa wî dikişêne te dimeyzîne tu ji wî însanî aciz. Fe însanê enanî heş xwe nake. Ji ber bil esl wexta di zimanê me yê kurdî de em dibêjin filan kes heşxwekirî ye. Heşxwekirî ye yanî zilamekî bi qedr e, bi qîmet e, haj xwe heye, haj simeta xwe heye, haj elaqatê xwe heye, haj he? Fe mefhûmê heşxwekirinê ev însanê enanî ne heşxwekirî ye. Ji ber tim çavê wî li birinê ye. Hej çi dikê? Hej wê hejê dikê ku xel hejê bikin. Sûretekê ji xwe re dirsimênê li gor ew disewirênê û dixwazê şanî xelkê dê û dixwazê xel mueceb bin bê sûreta ku wî ji xwe re çêkirî. Lê ser rastiyê ne ew e. Ekîd ne ew e. Belê. Fe daîmen di halet şuh de ye, di halet exiz de ye. Fe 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 li vê derê ez min xwest ino ez bidim xuyakirin neqeba hubbin nefs. El heqîqî bi mefhûmê dîn û bi mefhûmê îctîmaî û bi mefhûmê nefsî ne zahîra el nercisiyê teban ev ez ê vê jî bêjim heger hûn firsê bidin min. Berî tu berdewam bike telefoniek bi me re ye. Dêla Em telefona xwe bigirin te vegerin. Belê siba te xêr be. Alo merheba. Serçava. Siba bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawa ne? Wey tu sax bi Rebbî, çawa jiyan? Walla baş, halê wê? Wallah me bêriya dengê te kiribû. Wallah me jî bêriya dengê we kiribû. Wey tu sax bi. Ev du deqê gewa min mamoste Semeyê. Yanî Nexwe baş bû me te hişt ser telefонê. Me zanîba tî menê hîn te hiştiba. Belê. Ev yanî wilo yanî gor wilo yanî çika min eleqeyê însanî enanî yanî tedêl xwe dike. Yanî henekê xwe bi xwe dike. Belê. Wilo kê nizan. Helbet helbet henekê xwe bi xwe dike tedêl xwe dike. Yanî wilo nizanim yanî gor gom pê bike yanî xwezka ez ana lê derajî ba. Yanî lo guhdar kiribana. Belê wala ji destê te çû yela xem nake. Heta cara bê. Ê dakev ser rûpela Facebookê jiyan dûr dikar ji xwe lê guhdar bike. Yela heta birê bê. Heta dakev ser. Vê carê em ê daxin ser YouTubeê jî. Daxin ser YouTubeê jî bo jiyan ji bo xweşik li xwe li xelekê gişî guhdar bike. Yanî wilo saeta yê xweş wilo nizanim. Saeta te jî xweş be. Berî ana ez wilo wilo zehf keat mes wilo ştegalê mamoste saeta yê xweş wilo nizanim bêhna me vekir. Înşallah hetimî bêhna te derkeve. Spasiya te dikim. Sax be. Belê ciyan çi daxwaziyê te hene? Wala min dixwest silav kilo bikirana me biriya deng Ser çava silavê te. Û spasiya mamoste jî dikim. Spas xweş. Ji heta wir çûn û hatin. Hoy spas ji te re. Çûn û hatin. Çûn û hatin. Sê carî. Çûnê gava ji bo re ez ê werim bi hatinê gava diveger. Na temam jiyan. Gelekî spas jiyana delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re dimî di nava xêr û xweşiyê dibilî ku dengê me nagihê ji Amûdê yî jî tu her herdimî hertimî hewl didi ku bi me re biaxive ta ku silava li me bike. Spas jiyana delal dimî di nava xêr û xweşiyê de. Belê mamoste em vegerin ser nercisiyê te qal dikir. Ev hinek jî direkizênin tedî destpêka nû wexta ilmi nefs hate naskirin li ser destê Freud mesailên şerh kirin bi rastî medrasa gelekî muhim bû di qirnê nozdehê de û heta 1900ê yani destpêka qirnê bîstê de tiştin gotin ino hubb zat girêda bi hubb el nercisiyê yani heta istura nercis heye û der fe îro tetewur gelek ketiye di mesela hemûşka de ne bes di ilmi nefs de jî ew nazariyatin hebûn ê ku direkizandin ser mesela ino el nercisiyê îro ew hala ki meradiye Hala hubb zat eva eva hubb nefs eva ku vê taliyê vêca xwediyê medresta tehlîl nefsî a wek Carl Jung weke Erich Fromm evana gelekî hatin ew nazariya hanê tewirandin û di cih da de jî nefî jî kirin yanî xîlaf ket nav vê medresê û medresayê de medresa vayê hinê nûtir ji a ku bêjin hubb zat huwa el Nercisî ye. Belê. Belê em vegerin ser mewduayê me mijara me ser hezkirinê û teelluq. E. Fe ez min min ev nuqte wedahandin û şirove kirin ser mesela ino mesela teelluqê ez dîsa jî vê bangê didim in divê daîmen el esl di hejêkirinê de irtiyah bê xweşî bê Rehetî bê, mut'a bê, elgayê seadê bê, yanî ev bin bandora hejêkirinê li ser mirov. Ne bandora wê girî û ahat û êş û nizanim çi bê. Yanî di hala tealluqê de tiştek dî heye di ilmi nefs de el-mazoşiye we sadiye. Ev tişta hanî di hundirê hala tealluqê de peyda dibe. Yani el-mazoşiye tişta ku ew dibêjin hinek dibêjin mazoxî ye. Taban mustalih ecnebî ye ji loma nê. Fe ev hala hanî ino insan wexta diezibê keyfa wî tê. Hej ezab dikê. Belê. Tu dimêjînê insanên hene tu dikê nakê Me'dî venabê û tim dixwaze û îhsas bil qehr wel istimta bil wilo xwe dê wilo ne gelek dê wilo ne gelek insan wilo hene wilo pê dihesê in wexta ku çê cem yekî ku wî aciz dikî nema destî jê dibî. Fe di hala tealluqê de ji ber ku terefek heye nesewî ye ev terefê nesewî terefê dî sewî bê ku sewî bê ha. Wek wî nake. Evê hanê dibînê heyata wî ne bê vî hekê rinayê. İbn Metruh dibêje muezzibî in kana musirran ala telefî seequlu muezzibî billahi zidnî. E teyib çi muezzibî û billahi zidnî. Û zidnî. Hîna ezab zêde bike. Yani tu çi ino ji ber ku evê hinê hingî hejê dike yanî. Ev hala tealluqê bi vî hezkiriyê vî hezkerê hanê ve ê ku ez bi hejê dikim istimtaê bi ezaba wî dike. Bilmuqabil wexta ku wexta ku ev vê ji wî dixwaze mana bil esas ev ê hewî diezibênê. Belê. Îzen terefê dî jî mumaresa new'ek ji sadiyê dike. Es sadiye huwa el istimta bi te'zîb el axerîn. Belê. Yanî fe ev elaqat. Vir mamoste tu tiştegarî hezkirin xwedayî alî. Ne ez wavê qe hezkirinê marifet. Ne xwedayê alî ew ew bil esas ne hezkirin e. Ne hezkirinê xwedayê alî. Her du ji wavê qe hezkirin ev e. Belê. Fe eno di esl di hejêkirinê de ne eno wala yek min diezibêne ez bêjim billahî zidnî ezaben. Çi zidnî ezaben yanî. Îzen elaqak meredî heye, elaqak nexweşî heye, elaqak nerast e. Xelalek kesayetê heye. Eyn wek te gotî Fe ez ê dîsa bêjim ino mesela em ji karibin nas bikin, em ji hala teelluqê ferq bikin, cuda bikin di nav wê û nava hezêkirinê de. Heger em bibînin xort bê wila keçik bê wila jinik bê ne ne bi darûre xort û keçik bin yanî hinek hene emrê a mezin e jî bes di hundirê xwe de şikestî ne teelluq dibin yanî hem werisa hala teelluqê dikin ji we qê ew hezêkirine. Fe ez ê bêjim wexta ku te dîs cara dî jî min got ku însan pê hisiha di hundirê xwe de di eleqa xwe bi terefil axir elemek heye mana teelluq e. Bila xwe bidê alî an bisehihênê. Bila xwe mubaşereten dûrî terefê dî bikê meyzênê ka karê bêyî bieyşê an na. Ku karî bêyî bieyşê û istimta bibê karê istimrar bikê. Ku dî terefê dî muhtem me pê, wexta vî xwe dûr kiriye muhtem me pê û guh dayê de ji ber şexsê wî îzen beranê vêce eleqe li wir yek li ser bişuxilê û biselhênê. Bes wexta ku teellum te tê de heye û tu istimrar bikê tê bigihê dawiya wê tê tu heyata te heme wê bi elem derbas bibê û ne ne wê xelel di heyata zewcî de jî hebê. Belê di xelel te qala li heyata zewciyê kir yan jiyana hevbeşî. Xelel dema ku dikevê yê xala duyemîn a ku min dixwazin qal bikin et-telaq el-atifî. Ez ê piçkî vê biecilênim. Em ê biecilînim. Ji ber tiştin hene ez ê bêjim berî ku ez bigihime hala telaq el-atifî. Eno ez ê bêjim eno hejêkirin çi ye? Belê. Em ê hejêkirinê nas kin. Belê. Û em çi ji hej yanî ev qat tiştên has dibêjim ne hejêkirin. Teyib ka hejêkirin çi ye? Belê. Ama ez ê xel xelê ji tiye wilo in wala ev ne hejêkirin e ev ne hejê ka hejêkirin. Hejkirin nema. Ez war bêjim çi ye jî? Belê. Hejêkirin li ser çar stûna tê avakirin. Stûna esasî tê her çar jî esasî ne. Yek bê ya dî nabê ye. Belê. Ez nabêjim stûna esasî. Yek ji wan a. Belê. Yek ji wan a ew e bi erebî dibêjin er-riaye wel-ihtimam. Guhdan û xwedîkirin. Terefê ku tu hejî dikî ku tu ihtimamê nediyê de û tu wê lê ne guhdar bê tu wê xwedî nekî. Mefhûmê xwedîkirinê er-riaye wek tu bêjî darikeke te heye, guleke te heye ku teyrikî te heye, kainekî te heye ku tu lê nemqate bê ev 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 gula hanê wê wê bişewtê, wê bicirmisê, wê hişk bibê, tu av nedê, tu kurmajê nekujê. Fe dê ku wexta zaroka wê çêdibê. Di hala xerîzî de hej zaroka xwe dike û îhtîmamê didiyê de. Bes wexta ku ez bibînim ino dê guh nadê zaroka xwe û bes wala dibêje ez hej zaroka xwe dikim, ne rast e. Îzen heta tu hej yekî dikî divê tu er-riaya wel-îhtîmam ev esas bin di mewdûê hejêkirinê de. Ev stûnek e. Ev stûnek ji wan stûnê ku hejêkirin ser tê avakirin. Gelek stûn hene bes ev ê niha ez bêjim ê herî giring in. Fe di hejêkirinê de a herî esas ino ez hej terefkî dikim ez ê kar bikim ewî kêfxweş bikim bi erebî bikim en ec'alehu se'îden. Çawa? Ne ez ê bêjim inu en yec'elenî se'îden. Ne en ez ê kar bikim hedefa min ji elaqê bi terefê mademî ku ez bêjim ez hejê dikim ez ê kar bikim ku ez wî kêfxweş bikim. Û wexta ku ev ev ez vê dikim febitekîd berseva wê berseva wê ji min re ku terefê dî ku ixtiyara min seh bê û ne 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 şaş bê febitekîd wê ew ê wê wê bersevê li min kêm ha ne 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 Me ne bes hez kêfê ji xwe re bike û xemgîniyê ji min bîne. Wexta ekî ne heme her wexta ku ez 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 didim Ez ne bi mefhûmê tethiyê didim, ez bi mefhûmê etayê didim, ez dagirtî me, ez tujî me, ez dixwazim bidim. Fe xayet ku ev bê divê divê xayet ev bê di eleqa hejêkirinê de eno her terefekî terefê dî seîd bike. Ne weke bin Metruh gotî billahî zidnî ezaben. Belê. Û yê dî jî mebsût e eno yuzîduhu. Yuzîdu ezaben. Fe eleqe Divê ne ev divê seadet hedef bê. Hedefa elaqa hecêkirinê bê. Hala yanî hecêkirina ne ez bêjim sewî. Belê mamoste me bengeha yekemîn te got guhdan riaya wel îhtîmam guhdan xwedîkirin. A duyemîn ku gitbihê li aliyê Na na ne a duyemîn e. Ew hîn hîn ez dibêjim el gayê ji hezê kirinê. Eno te terefê dî bikê kêfxweş bikê seîd. El besat belkî merhelî ye. Bextiyar. Bextiyar eyn eyn ew rast. Ne Seîd xortik ha. Belê. Xwezka navî wî lê bê. Seîd bi herdem jî li Seîd bê gelekî baş be. Fe hejêkirina a nepijehayî hejêkirina nepijehayî dibêjê ez heş te dikim ku ji ber ku ez hewceyî te me. Hejêkirina zarokê dibêjê ez heş te dikim ji ber tu guh didê min. Belê. Ez heş te dikim yan yan nepijehayî el hub geyr nadic dibêjê ez heş te dikim ji ber ez hewceyî te me. Bes a a rast û hejêkirina bira dibêjê ez hewceyî te me ji ber ku ez heş te dikim. Cudabûn gotin zoriya gotin kê dibe lê wateya wêna gelekî fire ye. Yek dibêjê ez hewceyî te me ji lewma ez heş te dikim. Belê ev tiştegalî mamoste ev hala hanê dema ku hewcedarî xelas bibe hezkirin xelas dibe. Ev hala min got nepijeha ye. Teban el hubb el meşrût. Û el hubb el meşrût di ilm nefs de hubbe yanî hejêkirineke dawiya wê feşel e. Ji ber ku te şirot danî, Belê. îzin tu terefê dî tu jê ez ê bigihime wê jî ew jî dimnê wê de tu ji terefê dî tu dibêjî texeliyê cizikî ji şexsiya xwe bik. Ev kêr nayê. Fe ez ê niha dîsa bêjim ino ez dibêjime terefê dî ez bi hewceyî te me ez ana dibêjime hevjîna xwe ez bi hewceyî te me ji ber ku ez heş te dikim. Li vir ne hewcedarî bi dawî dibe û ne hezkirin bi dawî dibe. Fe yanî hezkirin hewceya min e ez vê dibêjimê de. Belê. Hezkirina te hewceya min e. Belê. Belê em ê dîsa kêm ê li ser bisekin lê mêt mareyî siba te bi xêr. Sibha bi xêr, sibha gelekî bi xêr hezkirina min ji we re bê bes. Wey spas ji te re Firyala delal. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas çawa ye? Wala hemdullah baş im dengê we baş im. Wey spas ji te re. Ez tefa dibim dengê we dikenim di heyata xwe de nekenîm. Na inşallah hemû rojê te kenimên Firyala delal. Wala hemûn gîş qehreyê dava me û hemê me em nekenîne bes ev wan ev tiştan bes dikenim. Divê herdem ken li ser rûyê te biha. Ya ehnî me hene guhdar in wî wala me nedîte tu wilo dikenî tu em got wala hingê ba mebsût bê bi Xwedê em jî dengê we kêfxweş in. Wey spas ji te re û ji war û gelekî silavê me ji wer hene. Erê wala hişkirin ez îtîrafê pê nakim. Çima? Na. Hezkirina ana kî di va roja de? Ne va roja de û berî va roja de û va roja de ez nakim yanî mirov kî ne dike sadiq serîh bê qenc bê bi wa dikim yek bi wa dike ne ehlê mirov bin cîranê mirov bin xwehêm xuh û xuh jî bin ne şert e yanî carna xuh û xuh jî hiş hev nakin. Belê. Carna bûk û xwesû hiş hev nakin. Erê bi kun keça xwe ha wê ye hevdû dibin ezmana. Xwe yanî ev kon xaltîk xaltîka wê ye yanî. Erê yê min ez ez çi tu îtîrafê dikim yanî wilo hişkirina rastî mirov bi însankî teelliq bibe bare wek niha ez û we yanî ez hij vê hişkirina rast dikim wekî dî Kun hij min dike ji bo mesehê di roja wê firyar ez çiqa hij de were bi çê piş min sed tişta dibêje bi xwedê me min ez hij yê wilo nakim. Belê. Belê me bersiva te bidin ana kil cem mamoste Salih û te bersiva pêşbirka me te nas kir Firyal? Cegerxwîn e. Cegerxwîn e va mêşter mêşter binivîsînin. Û spas ji we re û ji te Firyala delal û spas û gelekî spas ana kil hêviya bersivê bi ez ê vê xala ku te anî ser ziman ez ê terh bikim ser mamoste Salih ku bersiva te bide tê de. Silavê min Salih re jî. Silav û rêz ji te re Firyala delal dimîn di nava xêr û xweşiyê de û bi hêvî ne tu her dem bi kêf bi û bi ken bi. Belê mamosta Salih berî vegerin mijara xwe dê bersiva Firyal bide ku ez îtîrafê bi hezkirinê nakim û ez dibêjim ku hezkirin belkî tune be yanî xuh û xuh carina jê nakokî dikevin navbera wa de û hezkirin di navbera wana tune gelo çima? Bil esas vê însanê silavê min jê re ne û ez îhtirama wî digirim lê ew ê hezkirina bi rastî nedîtiye. Heta ku hez hezkirinê nakî. Yanî ku ew liqayî hezkirina rast bûbane û hineka bi rastî wek ev hezêkirina ku niha ez behs dikim li ser va stûnê hanê ku pê re kiribane ew ê wê wê jiyana xwe bê hezkirin derbas nekiribane. Belê herdem Firyal dema ku mer diaxive wilo geşbîniyê dixe dilê me de. Tînî kêfa wê na ji Etaêr tê bi rastî. Ev kes wilo nas tê nasîn. Mustelahatin pêr derbas bûn ku ino insanek mutealliq bê binzan yanî em em eslen em hatine vê derê em em ji hevdû cuda dikin û ez jê dixwazim guhdarî bikên hal min wexta ku ez diştexilim ino hezkirin çi ye wê berseva wê di hundirê iştexaliyê min de jî werî. Slavê min dîsa jê re. Slav û rêz ji te re Firyala Delal. Belê em li ser em li ser em de em diştexilîn me got ino mesela stûna hejêkirinê ewa a er-riaye wel-ihtimam ev ya herî esas e û ino ez kar bikim terefê dî bikim çilo seîd bê bextiyar bê ino ez vêce Ez bi hewceyî terefê dî me, divê ev muadele li cem min bê, ne ez bêjim me ez ê dîsa dubare bikim, ne ez heşte dikim ji ber ez hewceyî te me, wek wê Firyal got min wela mesleha min nizam çawa, ev mesela meslehe ye yanî el-hubb el-meşrût. Ez ê dîsa dubare bikim, ez hewceyî Terefê xwe yê dî hezkirî me ji ber ku ez hejê dikim. Ez bi hewceyê hejkirinê me. Li cem wî ji ber hebê. Ev berê me didê vêca em çin stûna dî ewa a ku vêca el-mesûliyê. A di dua ewa el-mesûliyê. El-mesûliyê çi ye? Inu tê îstîdad li cem te hebê daîmen ku tê îhtiyacatê. Terefê dî tu pêk bênî. Divê tu karibî û tu pêk bênî. Ev hala hanê dike ku wele wî xwestibê wile nexwestibê. Ev nuqta herî muhim e. Belê. Ino ne bi darûra ji te bixwazê heta tu îhtiyacatê wî pêk bênî. Tu dibînê bi hewceyî filan tiştê ye bes belkî dey nakê. Belkî tirsik dizkî wî de heye, belkî teqdîrik heye, belkî tiştik heye bes divê tu El mesûliyê tu di hukmê tu di cihê mesûliyê tu hej yekî dikê îzin tu bûyî mesûl di ber vî însanî de. Tu bibînî çi kêmasî li cem hene tu jêr tiştê tiştê îhtiyacatê wî ne daxwaz ev talebat in îhtiyacat belkî hewceyî atîfê bê belkî hewceyî hudnekê belkî hewceyî halak nefsî ye el kêleka wî bisekinin belkî yanî Hewcedarî gotinekê carna Belkî bi hewceyî gotinek xweş e bi hewceyî fe ev ez bi mesûliyet ez li qasî vê mesûliyê bim. Ey ku hezkirinê bikê divê li qasî vê mesûliyê bê. Îhtiyacatê terefê dî pêk bênê. Bê ku bixwazê jî. Li vir vêca ino yek bêje ya xîmane ez mesûl im û derim û di wexta ez veqa tişta dikim. Divê ez hiqûqê min jî hebin. Na, ev dihewilê îla et-tesellut û l-heymenê li ser terefê ku tu jê re ihtiyacata pêk tînî. Ev ne hezkirin e. El esil tu mesûl î. Di ber terefê dî de ji ber ku tu hejê dikî û tu îhtiyacatê wî pêk tênî. Fe tu nikarî di hala teselutê naçî ku tu îhtirama wî negirî. Ev jî cuda dibe mamoste Salih Enok bê tu dema ku tu xwe bibîn tu mesûl li ser kesekî tu tiştêk tu bibîni hewcedarî çi yê tu jêr pêşkêş bike berî ku ew ji te bixwaze. Her wiha dema ku xwe bibîni Ku ez ji te re pêşkêş dikim tiştê ku tu dixwazî. Bê ku gidibêjî ez ji te re peyda dikim, fe divê tu jî wilo li min vegerîne. Bike mercik, bike şertik ku ew jî lê vegerîne. Ev, ez bêjim hezkirinê dişkîne? Ev, ev, ev ne hezkirin e. Ev ne hezkirin e. Belê. Ev e a ku ez hatime, ez jê dixwazim hej min bikî, ne ez hejê dikim. Belê. Û ne bes ez jê dixwazim hej min bikî. Ez dibêjimê de hej min bike lê bi şirûtê ku ez dixwazim. Bi şeklêkê ez şekil jêr dirisimênim, ez dibêjim divê tu hejme bikî, bi vî rengî tu hejme bikî, divê tu tu filan tiştî nekî, divê tu halo nekî, ez ê bigihime van niqata jî. Eno mesele eno di hejkirin divê tu nebêjî yekî ka dev ji filan tiştî berde. Na, tu tu di diyê de, tu ne jê distênî. Lê mamoste em di civakekê de ne dema ku em hewcedariyê ew kesê ku hej em evîndarê xwe yan jî hezkirê xwe em pêk bînin ez dibînim gelek gotin çêdibin jê re ji kîja alî re bê dibi kêmasî. Hê civaka te mefhûm xelet fêm kirine. Yanî em nikarin wek bêjin jî ji mujtema derkevin. Em belê em karin ji mujtema derkevin û em em ne ji mujtema derkevin em tiştkî şaş di mujtema de heye em ê behs bikin bijînê de Niha ana ana ku te ev keçika xweşik niha hember min î. Te çekeke wilo li te ye û te ha jê nîne gemar e. Wexta ji te re bêjim te wela ev çekê te gemar e te te ji xwe kiriba baş bû. Te guhert min. Çêtir bû ji te re û lez te bihêlim wê gemarê ve. Û ji te wê qey tu paqijî. Fe ed mujtema de jî em bi hewce ne destê xwe deynin ser derê gemar di elaqatê xwe de, di mefahîma de ê ku hatine bûne wek gemarê li vê çekê xweşik, li vî civaka hene em dixwazin vê civakê xweş bikin, xweşik bikin ji bona em karibin jiyaneke xweş û xweşik tê derbas bikin. Belê em ê berdewam bikin lê piştî telîf têkiliya me anek me re yî siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr be. Wey ser çava. Hûn çawa nin? Sax bi Rebbî, çawê canes? Wey bin sax bi Rebbî. Mamoste çawa yê? Ser çava. Sax bi Gelekî bi xêr. Ewilî ji bo pêşbirka we. Belê. Ez ê qey şehrê Cegerxwîn e. Cegerxwîn. Û ji bo mamoste û hişkirinê jî mamoste ma qey ana wî wextê hişkirin maye? Helbet maye. Ca Enes. Yan xiliyet xirbet. Mamoste bes ez ê sualkê wek bê şer'î bi şer bêjin û neqaba jin û mêr teb'an. Wek bê hişkirin halatin henin bê ê. Belê. Nefsîyen însan gava te'ban dibe yanî tê bêje atîfeta pîrekê yanî kêm dikijê rê çi meselê yanî. Pirs çawa bû ca Enes piçkî şîrove bike. Meselen ana zilamê te em bêjin zilamê te nexweş e merad nefsîk pê re yanî ya meselen esabî ye ya meselen em bê wez'ekî wî xas heye yanî wilo wek bê atîfetkê mê bê dixwaze yanî mê bêje mesela pîrekê ye va ya. Ev yanî pîrek wacibê xwe pê ra nabe meselen yanî kêmanî kê jêr dixê dê yanî digiye helat ku centa lê xê yanî. Belê ca Enes tu dibêje ca Enes tu dibêje nû çima ev rewş bi zilam ir çêdibe. E û mesele êm hişkirin nedîtî ez kul seraha ji te dibêjim min zewacî dî bê hişkirin. Erê ewila zarok min 12 salî bû ez xwestim û heta roja îro yanî em hişkirin nedîtî heya ez atîfeta hişkirinê zanibim. Lê piştî zewacê hişkirin nehat. Xwedê na. Xwedê na rastî bêjim. Diyarnes guhdarî li me bike înşaellah em hîvîk me Ez dixwazim vê meseleyê ji min biwedihînî gava pîrek bi wacibê zilamê xwe re nebe ew zilam dikeve dayîqata azibûn û pêkê bê. Ev ev mijara di do ye ji xeleka me ez ê ser vê biştexlim ewan ha gava dî kaçya gotî inu ettelaq el atifî. Eywa. Eyn ez ê baştir bêjim. Temam rehmet li bavê te û saeta te gelek Înşallah heyata te înşallah jiyana te hemû bi hezkirin derbas bibe wê xweş bibe înşallah bes bes tu bêje bes tu niyetê bike û tu bêje ino hej xwe hej nefsa xwe bike ku tu guhdarî li min kiribê ewlê wê de min çi gotiye çilo tu hej xwe bikî û xeleka bûrî jî ku tu karibê darî înternetê bikî xeleka bûrî jî û înşallah Xwedê Teala min biwefqêne ku ez karibim. Bersevê li van êşê we bikim. Yanî tu dixtorî tu çi yî ji bo em zanibin? Ez ez nivîskar im û helbestvan im û ez di di vî warê hanê de ez di ilmê nefs de gelkî min xwendiye. Eywa temam aha ev cewaba min ji bo ilmê nefs te re ye. Ne bi min re ye bes min xwendiye gelekî li ser ez muhtem im pê heta tu bijî bes. Temam saet xweş be spasiya te dikim. Ehla û sehla. Û wek bê hêvî dikin ku em ji te jojiyê bikin em pê bikin cewabê te gişt. Helbet ana guhdar bimîn Canes ser çava dimîn di nava xêr û xweşiyê de Canes belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bo re berdewam e bi goşeyê xwe her wiha bi nîvanê me yê hêja û delal re. Belê mamoste Salih me xala ku Canes qal kir me bihêlin beşê dudwa ji xeleka me dema me jî ma saetek bi tenê em ê piçkî zû bikin ji ber ku gelek xal jî li cem me hene. Me got bingeha yekemîn e rîaya wel îhtîmam, guhdan û xwedîkirin a dudwa mesûliyê ku Git di bibîne aliyê di ê heskerê te hewcedarê çî ti jêr pêşkêş bike berî ku ew daxwaziyê ji te bike. Eyn ev tişta hanê ez ê bêjim pisqat bikim ser hala hikûmata ku hem mesûliya wa di hember muwatinê wa de jî ino el hikûme el heqîqiye a ku xwe bibînê mesûl divê ku Îhtiyacatê muwatinînê xwe pêk bênî berî ku ew ji wê bixwazê ji şer'a jêr zift bikê bê ku bêjî ma ne bi hewce ye yanî. Fe ev nefsê vê halê di hala însanî de jî di hala însanî de divê tu mesûl divê tu îhtiyacatê zaroka xwe pêk bênê bê ku zaroka tişta bixwazê divê çeka jêr bikirê divê tu eyda wî jêr pêk bênê divê tu guh bidiyê de divê tu têxê di medresa de divê fe ev ev îhtiyacat in bê ku zarok ji te bixwazê divê tu bidiyê de. Belê. Di hember hezkirinê de jî ê ê terefê te yê heger jin e heger ew jî divê tu bidiyê de bê ku ji te bixwazê lê biheys ino vêje tu tu bê muqabil tu didê bes ino li muqabil wexta ku seh tu didê bi tekîd berseva wê wê li te vegerê. Ji ber te îhsas li cem te çêdibe ino wela tu zilamekî tu ne tu insanekî ne zilamekî tu insanekî tu dikarê bidê. Fe ev te ber te heqê xwe stand. Mademî te ew îhsasî he gihate bi îhsas bil fexr, îhsas bil îtîzaz, îhsas bil kîbir, tu meznatî kî bê el însan el însanê ku didê tar her du teref mes ev gotinê ez dibêjim nê zilam tenê ne. Erê ji bo şaş neyê fêm kirin. Divê jinik jî nefsê va gotina bi tabqêne di aliyê zilam de we illa wê xelel dîsa bikeve di elaqê de. Belê. Yek bid û yek tenê bistîne. Berî em xelasisiya. Fe em gihan xe Bingeha sisiya. Pêwendî ki mere. Têkilî gim were yê anakê. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne baş in? Baş in gelekî spas. Ev mamoste Luqman e. Belê dengê wî ez dibêjim ne mamoste? Belê min tu dengê min nas kir. Erê wela. Deng nas kir. Bila hûn çawa ne baş in? Kak Baş in. Tu zanibê çiqasî ez heşte dikim. Ya ma ne ji bo wê hejê girê min telefon vekir. Wey spas ji te re mamoste Luqman. Wey spas gelekî. Bavê Elen. Bêje. We hingî ferah kir ez nema zanim ez çi pirsê bikim. Belê. Em min ji xwe solo mijara pêşî xweş bû ez ya destpêkirinê me got min hinkî xwe avêjne nav ê we gelkî ferah kir nema niha zanim çi pirsê bikim. Ka bêje bêje çi Xalik pirsê hat bikim. gotin xala hezkirina hubbin nefis tu çawa tu ji xwe hez bike piçkî berfireh bû ket warê enaniyetê û nêrcisiyê jî me piçkî şîrove kir ji bo em piçkî cuda bikin ji hev lê mijara me li ser hezkirinê ye li ser teelluqê ye. Aha, ji xwe aha ji ji wê min dixwest ez dest pê kim, çi Belê. yanî çi evîn bê, hezkirin bê, çi bê. Belê. Min digot ez ê bêjim gereke her tişt hûr li ser bingehekî saxlem bê avakirin ta di encamê de jî yanî derman bê dayîn yanî tiştekî ku bêkî re neyê hêrvandin dawî de li ser bingehek yanî sirûştî bê avakirin yanî. Li wir di mamosta Salih Bavê Elend ji xwe wilo kete hinek warê felsefî de û hinekî berê xwe da ji weke nimûnena ji dîrokê jî. Ji xwe her gotinî tev di rast in yanî di ez pê behwer im. Lê di divê hem min dixwest wilo kurt bêjim ev tev jî heke ne ser bingehek saxlem û sirûştî bêne avakirin ji xwe talê dawiya wa hêrvandin e yanî çi di warê evînê de bê çi di warê hezkirinê de bê çi di warê ji xwe wekî dîtê evna ewa ku hate guhestin ji bo ez ezîtiyê êdî ji xwe ew derman jê re nîne. Ez vê bêjim. Ez spasiya te dikim mamosta. Gelek spas ji we re. Gelekî spas xweş mamoste Luqman ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Tu bimîn di nava xêr û xweşiyê de û her şad û bextewar bi. Belê mamoste Salih. Ez silava li mamoste dikim û hurmeta min jê re ye. Bes tişta ew dixwaze em em tê de me me diştexilîn me guftûgo dikir. Yanî ew mesela wî got û divê li ser esas bê avakirin. En ana me got el esas bêje ev ew stûnê niha ez behsa wan dikim. Ana em giyan stûnê sisiya. A sisiya ew a îhtîramê. Îhtîram. Rêzgirtin. Rêzgirtin. Rêzgirtin çi ye yanî? Ez îhtîrama şexskî digirim çi mana wê ye? Divê ez îhtîrama xisûsiya wî bigirim. Yanî ne bi tenê dema ku derbas be ez ji ber rav. Ew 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 şekliyatê ew şekliyatê îhtîramê ne. Divê wexta ku ez îhtîrama terefê dî digirim heger di hala civakî de bê heger di hala hejîkirinê de bê divê ez divê ez îhtîrama wî bigirim wek ew heye. Bi xisûsiya wî, bi xesaisê wî, bi bi sîfatê wî, bi tebaeê wî, bi hemû tiştê wî. Divê ez îhtîrama wan bigirim û wî qebûl bikim. Wexta ku ez vî terefê dî ez wî qebûl nakim, îzen îhtîram îhtîrama wî nagirim. Îzen ez dibêjimê de tu nexercî ez îhtîrama te bigirim ji ber filan tişt bi te re. Na ez ê îhtîrama wî bigirim li esas Ku ez wexta ku ez niha di hala hejêkirinê diştexilim, wexta te hej terefkî kiriye, ez li ser esasê in we hevdu qebûl kiriye. Fe hala îhtîramê ew e ku ez vî şexsê hanê bibînim ino jiyana min pê re wê tekamulek tê de heye, çi tiştê muxtelif ji min û ew jî bilmuqabil Me qebûl bike bi hemû xesaisê min. Belê mamoste Salih di vir de xalek heye ku gelekî belav di nav xort û keçê me digin bêjin ser hezkirina we nakin biaxivin ser rêzgirtinê yan îhtîrama xisûsî yê. Keç û xort in hene dibêjin bi taybet xort gelek hejmara mezin heye ku dema hezkera me yan jî hevjîna me Ge di ser warê înternetê wek bi tewasul îctîmaî bêjin Facebook be, WhatsApp be divê passworda wê li cem me hebe. Nexwe çima ez jê hez dikim? Madam ez jê hez dikim fe divê tiştik di navbera me tune be, tu xisûsiyat, tu veşartin di navbera me tune be. Ev jî dikeve vê diya na. Ev heymenî ye. Heymenî. Ewaya dixwaze muheymin bê li ser şexsiya wê û şexsiya wê jî xisûsiya wê jê distênî. Fekir nayê meyzêne kelîmetu heqin yuradu biha batil. Yanî kêr nayê ed bin esas di bin xala ino thîqa di neqeba min û wê de divê heme tiştî xweşanî min dê. Na ne ev e. Xisûsiya her însankî heye. Kêr nayê ez îqtîhama xisûsiya yî bikim. Kêr nayê ez bêjim ino divê tu hemû tiştê xweşanî min bidê. Yanî çikengî ez ê weke yekî bêjê in wela ma ne xem nakê ma ne sibê em ê kevin ne di xorfnoma hev de. Ma çilo nexwe çima ez hemû tiştî nizanim. Halatin nefsî hene xas pê ne ku wê şanî te neda îzin ne milkê te. Fe di mesela îhtîramê de ez ê dîsa birekizênim li ser ino el îhtîram divê tu wî qebûl bikî bi xisûsiya wî. Di mesela jinûmêratiyê de û hejîkirinê de divê ez wî jê bixwazim ez bêjimê ka ji min re bêje. Ez çi ji te re bikim, mehna ez heş te dikim. Te zanî? Bes divê terefê dî wexta bersevayî li min nebêjê, wala wala nefret ez çixare vexwim, divê tu dev ji çixara berdê. Divê tu dev ji nizanim çi berdê. Divê tu ne ez dibêjim bêje min ez çi ji te re bikim. Ne dibêjim te ka ji min re bêje ez çi nekim. Belê. Yani çi dixwe ne ne ez çi dixwe di biguherînim Ne tişta ji min a a ne tişta ji min qut ke. Ez dibêjim te tişt cem min hene ez ê dim te. Ez ji te re bikim ne tu ji min bistênî. Yanî eleqe gelekî muhim e. Ev nuqta hanê di neqeba her du terefê hejêkirinê de û di neqeba jin û mêra de. Yanî ev jî dimên ha wexta em ên ha telaq atifî em biştexilin jî ev jî wê dimê wê de bê ino terefek ji terefê dî nexwazê in wela meyzê ez dixwazim tu ez ji rengê sor aciz im vî rengî li xwe neke. Yaxke bê la wexta ku ew fêm bikê di heşt te ku te hezêkirina xwe kir dilê de ew bibîne tu ji rengê sor acizî ew xwe li xwe nake. Belê. Belê ne vê emr û nehî be vê ji ber xwe bike. Ez ji xwe muşkîle aha di vir de ez ê vê nuqteyê te te tiştik anî bîra min. Belê kerem bike. Ino taa. Yekî bêje wela jina min taata min nake. Serhişk bi a min nake. Bi a min nake. Billahi aleykum weke dibêjin ino الطاعة حتى تطاع اطلب المستطاع ev yek. Belê. A di duê ferq cudabûnekê bikin di neqeba الطاعة والإكراه. Yani me hatiye nas kiriye ino الطاعة yani ikrah e. Çi bê ji Filan bê bibe. tiştî divê tu biya min bikî. Mecê tu biya min nekî te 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 emrên pêk nanî. Tu bû însankî bi erebî dibêjinê de asî. Ê ne ne ev ne taa ye. Taa ew tişta ku tê Aliyê dijî karibe pêk bîne. Û tu dikê. Ha tu tiştkî jê dixwazê biya te bikî bes tiştekî di îtarê taqatê wî de bî. Di îtarê tiştê şer'î de bî. Di îtarê qiyama de bê. Belê. Di îtarê îhtirama xisûsiya wî de bê. Eva dîse ser direkizê li mesela xisûsiyê. Belê. Ino mesela îhtiramê. Ez vêce xala çara. Belê. Ya çara el merîfê. Tu nikarî îhtirama mezî yek te yekî de belê. Tu nika îhtirama şexskî bigire kî tu wî nas nekî. Belê. Fedivê bil esas tu wî nas kî. Fewexta tu wî nas bikî û tê bibînê cedîr e bi îhtiramê an na. Wexta ne cedîr be bil îhtiram xelel ket tê de Belê. yanî tu nika hejî jî bikî. Belê. Fe îzen em divê em wî şexsê hinê nas bikin ne di qişûra de jî. Belê wextê min gotiba ne bi awayekî wek bê ji derve bê ew kes kî ye. Carê piçkî xwe li bêhna xwe li me fere kir ez ê carê tişta tişta dilê we dibêjim. Belê wextê me ev xal gotiba ne ne ji derve bê li kî û layê kê û li kwê de ye. Ne di qişûra de. Belê. Belkî ev muhim bê kî û layê kê ye ji ber ku daîmen tesîra bîa, tesîra aîlê ya usra Belê bes ne bengeh e. insan Ev muhim e. Ev hala muhim e. Hûn hevdu nas kê, di hala civakî de divê mirov hevdu nas kê. Bes ino tu wî nas dikê, wexta tu wî nas kê tê bi tekî tê tu bêje ez wî nas kim tê çi ehlî tê ehlî wê min kurê filan kes e vane filan kes bêje. Belê. Fe divê tu di hundirê hev hundirê hevdu hevdu nas kin. Weke cara dî vêce min got ino her terefekî bi îtîbar menzûmak Fikrî, merifî, nefsî ye, muktesebe ji terbiyê û ji usre û ji bîagê tê de mezin bûyî. Her terefekî menzûmak mutekamil e, xas e. Her yekî îzen ketelokekî wî heye. Ew bû cara dî min got her kes her terefekî divê ketelokê xwe şanî êdî bidê. Belê. Fe ev e mesela el-merîfê. Wexta ku naskirin nebe û tu ketelok nas kir ewa vêje tê derbas bê naskirina heqîqî a rast. Te a hevdû nas kir û te ev xalê hanê pêk anî. Hingî tê meyzênê gî hezêkirin bi esas hate avakirin, esasê wê te danî û ya dî vêje el heyat hemûçik dibê min got cara dî min got ne şehr esel, Min got Bîdayet el Esel. Bîdayet el Esel e. Belê. Bîdayet el Esel di heyatê hemûçkî de û di hejêkirinê de îzen ez ez ne li hêviya di hela hejêkirinê de wexta ku min got el ez ez heşte dikim ji bona ez bigihim zewacê. Teyib îzen tu gihayî zewacê îzen te gayê pêk anî. Ke ê dûr e îzen divê ez zewac ne gayê bê bî qeder ma ez zewac Wesîlê wesîlê lî tehqîq gayê heye seadê. Belê. Belê mamoste wek te got hişkirin ev çar stûnê wê sereke ne ta ku hişkirinek bi rewşekî xweş be. Lê ger ku stûnek ji vana ket navê dimîne hişkirin yan na? Çilo ket? Yanî nema yanî yanî Nema wê wê xelek kir. Kursiyê çar niga kursî kişkest. Kursî kişkest. Yek niga ser rûnê illa darikî dî bêxê bin de rastkê çê bike. Nema rast. Fe bi te na divê yanî divê daîmen Wexta ku berî bikevê, wexta ku hejêkirin rast bê, wexta ez dibînim ez ez mumarese dikim hejêkirina xwe û heyata xwe, ez dibînim ew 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 stûn derizî, ew stûn xwar dibe, ew stûn zançar dibe, ez nahêlim bikevê. Wê terefek nehêlê bikevî. Fe divê mirov wilo eyn er-riayê wil îhtîmam nahêlê stûn bikevin. Wexta ku her çar mutekamil in. Ne ebet hatine, evana ulema nefs ev stûn danîne û yê herî bilind û mezin û ê xwediyê medarsê tehlîl nefsî yenî. Evana ev stûn danîne min ne ji cem xwe dianîn evana. Fe ev stûnê hanê mutekamil in. Yanî wexta tu bêjî mefhûma riayê wel îhtîmam îzan divê tu guhdar bê yanî. Tu nehêlê stûnik bikevê ku te stûnik hişt bikevê tu nem îzan terefekî dî xelelek di a riayê û îhtîmam de jî heye. Te jî fêm kir? Belê têkilî kana kê bi me re yî ser siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Em çawa ne? Baş in gelekî spas. Çayê Zoya? Walla rihê we sax be. Wî tu sax be. Wî spas ji te re. Em çilo dikin hê? Kam çilo? Ê roj roj a din yanî hûn xweştir dikin. Wî spas ji te re. Silavê min ji mamoste Salih re. Silav ji te re jî. Tu zanî yanî mefhûmê hîzekirinê yanî ê min li cem me yanî min tim ez wilo difikirî yanî seh bi xelet in ew bi nisbê ji min re ye. Yanî mamoste Salih gelek jê anî ser ziman. Berî her tiştî yanî wextê merov bi hev re biştaxile merov hevdu fêm dike. Merov hevdu fêm dike li ser wî esasê fêmkirina min şexsiya wî re û a wî ji min re yanî tiştê herî xweş merov digerin û çilo merov kêfê dilê wî ke. Merov seadê bidê kêfê tê xwedê. Navê te navê te çi ye? Zoya. Zoya. Belê. Û bi nefs el-weqt jî merov musbeqen zanibê ew ji çi aciz e merov wî tiştî nake. Yanî ez dibê hizêkirin ev e. Yanî tiştê mero zanibe hiş çi dike mero bidê û mero zanibe ji çi aciz e mero neke. Dûr bikeve belê. Û tiştek din wisa yanî ê me ez nabînim ev dibin enaniyet ya nercisiyîn a yanî çilo ez dibênim yanî bistahil el hub bistahil înû enheb yanî çiqa bide ez ê hîn gerek bêhtir bide. Belê. Nizane li atîfa mezin di dilê min de yê ez dibê û çiqa dide hindik dide. Nizane enu ne enaniyet ez nabînim Ti enaniyet. hest bi ter çêdibe ku tiştêk ew pêşkêşî te dike kêm e. Ti hîna cê zêdetir tu dixwaze. Ez divê hîn bêhtir. Divê divê hîn bêhtir ji min bike. Erê yanî ez nabînim Belê. enu enaniyet ne a. Ez dibê enu çi enu ez mistahil im. Belê. Belkî enu mero xwe delîlî niza. Û tiştek din jî Yanî carna jî meselen bîkûn tişkî ji merov bixwaze, bîkûn merov fêm dike bi sîxtil emr e. Yanî li min dibe eks, ez nakim. Yanî ez bi uslûbê xwe mirov xeyrî musbeqen wî fêm kirî te dî uslûb xeyira. Yanî ez bi uslûbê bilîn bi mir wer û çavê min xwest bes emr ne a. Yanî ev yanî ez dibê hizêkirin fêmkirina şexsiya her du kesa ji hev re ye. Li ser wê esasî merov yanî bi hev re mişwarkî dimeşe. Belê. Û saeta we xweş. Saeta te jî xweş bo bersiva pêşbirkê. Xwedê min nas neke. Nas neke. Na wella. Belê gelekî spas Zoya em ê bersiva pirsa te ana kê em ê bihêlin ku mamoste Salih bide. Gelekî spas ji bo beşdarbûna te bi me re. Tu her şad û bextewar bê û jiyanekî xweş û bi kêf bê Zoya. Belê pirsa Zoya mamoste Salih em ê li ser bisekin dûra em ê herin xala duyemîn ji ber ku Nîv saet teqrîben ji dema me re ma. Got ku dema ku hezkerê min ji min re tişkê pêşkêş dike ez dibînim ku kêm e ji ber ku ez hîna kê qedrê min ji wilo bêtir e. Yanî estahil inheb ekter wek ku wê got. Bi rastî tistahil tinheb ekter û heqê wê ye. Bes ez ê tiştkî bêjim el esl heta ku miho len tenalul birre Heta tunfiqu mimma tuhibbun. Belê. Aha. Ez ê vê bêjim ino heta ku ez bi rastî tiştin xweşik gotin û min fêm kir ino ji me fêm kiriye yanî mesela hejêkirinê ino her du teref hevdu nas kin ev çîroka me got ketelog û der û merîfê vana bi rastî tiştin dubare kirin lê heta ku tê zoya xweşik û da delal Heta ku tu bêjê ino billahî aleyke zidnî. Ne edaben. Zidnî hubben. Zidnî hubben me got ino el esl tu çi bikî tu çi bixwazê divê tu wê infaq bikî tê bêhtir bistênî. Belê. Yanî tu hezkirinê tu bidê heta tu hezkirinê dixwazê divê bilmuqabil tu bidê. Îstîdad li cem te hebe tu bidê. Heta ku me got berî niha min got divê gayeta her du terefa her yekî bêjê ez dixwazim terefê dî çilo wî bextiyar bikim, çilo wî bikim bibê seîd bi erebî. Wexta gayeta te ev bê di teamulê de bi hevjînê te re tê meyzênê otomatîkî yan ewaya didê te. Ew jî wê bi vî rengî îtîfaqeke feîzen el-hub meşrû'un yetimmu sinaetuhu ve leyset meşaire tuntazar. Yanî ino ev ev elaqa hinê û ev elaqa hejêkirinê meşrû'ek tê avakirin, tu ava dikî. Heta tu ava kî hûn her du ava dikin. Her yekî bi wacibê xwe re bê di hember êdî de tê meyzênê ku ew bi xwe didê te û nizanê çi bikê ji ber te ji bonan te tê hew meyzênê ku ew zêde didê te. Bêje tê pê bihsên û tu kêmasî di heqî de dikî. Her du teref hevdu delalî dikin û her du teref li delaliya hevdu digerin û her du teref heyatê bi hevdu re xweş dikin û ez xweşkirinê û xweşiyê jiyana te dixwazim. Spas ji bo te belê têkilî ki bi me re yê siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr bê. Wê siba te jî bi xêr. Çawa ne? Baş in spas. Çawa yî birayê Salih? Sirtirê min çi halê we yê? Walla elhemdulillah tu çawa yî? Xwişka Xalîse çawa yî? Em vê sibê serkeftina we dixwazin. Spas ji bo te. Spas bo we jî. Helbesta wexna te digot navê çi bû? A we got. Helbest? Helbest perçak ji helbestekê em dixwazin nas bikin kî nivîsandiye? Kelebêj. Helbesta me dibêje Hey gulperî gulperî taca li ser ferqa serî Mira mûsanek jê stend li ser bayê berberî. Li ser bûye berberî. Ser bûye berberî. Pê re bûye berberî di dê min derketiye. Min jê xwest û eksê min derket. Ez dilê xwe teslîm nekir. Belê. A cegerxwîn e. Cegerxwîn. Me ji te re binivîsînin. Ew ji te xelîse şermok. Belê. Elo siba bi xêr. Wê siba te jî bi xêr. Çawa yî? Baş in spas. Çawa yî xelîse? Walla tu sax bî. Te xebarê we ne? Walla tu baş bi hema. Xwedê bi dengê wan gelkî kêfxweş im vê sibaha ne. Wê tu sax bi Rebî em jî bi dengê we kêfxweş bûn. Sax bî Rebî. Na ez suala helbestê ez nabêjim. Belê. Ser mijara we îro ser atîfa navîna pîrek û zilam de. Me na gelek weke sefa diya Enes gotî û Firyal gotî çima hijêkirin nîna û çima neke hijêkirin bileks çirê dinyayê xweş hijêkirina. Belê. Me niha min û Salih na me hij hevdu kir bi hijêkirineka yanî ke cinûnî min û îna re çêbû û min û îna ke me ser vê hijêkirinê kir û bileks neke ew mucayeta nezrek li meyzê piştalî ke ez cê de jê fêm ke çi ne çi daxwaziya wî belê. Û ew jî neke mucayeta şitalî ke dibê ew jî ne fêm ke çi daxwaziya min e û bileks bi hijêkirina ku min û wî me kir û bi eqilbûna min û wî nake Dê berdewam bike vê hijêkirina xwe û ne înşallah wê emrekî baş e min pevre bibîne. Înşallah heyatek xweş û hevbeş Sabira bi hijêkirin te dawiya xweş e. emrê we belê. Sa bi hijêkirina hijêkirin çi li dinyayê de nîne. Xuda ku hijêkirin Heye helbet. Hijêkirin dinyayê de nebe mana tu ele dinya selam. Belê xebera te ye. Hijêkirin çilo nîne ku însan ku hijêkirin nebîne heyhata ku ne heyata xwe bi istimrar bi vî Belê rast e. Belê. Va mê we bikin mînakek hişkirina Salih û Xalîse. Wa Salih divê hijêkirin ku ê ku nekê meet û xwe nek û bê dilê xwe bixwê. Bileks hijêkirin heye belê nek însan nebê wela hijêkirin nîne. Ez ez spasiya xweka Xalîsa dikim. Ez ê bêjim vêje sitfakê ez ê niha bêjim. Navê te. Nexem ez slavê li te dikim, ez slavê li te dikim û slavê min ji ji hevjînê te re jî lê ez ê ji te re sitfakê bêjim wilo keyfa min jî hat û bê keyfa te jî werê. Navê te Xalîsa ye û navê hevjînê te Salih e. Navê min Salih e û navê hevjîna min Xalîsa ye. Ya te jî. Walla sitfak xweş bû gelekî. Walla ehla sitfa ye vî bedayî. Dibê navê pîreka min Xalîsa ye. Navê min jî Salih e. Wa navê wî Salih e. Wa ez navê min dikenê keyfa wî tê saxa te. Ne min got min keyfa we jî were we keyfa min jî hat. Ez ez gelekî spasiya te dikim û ez ez hezkirinê we berdewamiya hezkirina we ji hevdor dixwazim û tişt tiştê te gotin gelekî giring û muhim in. Ev hezkirin ku di jiyanê de nebê, jiyan wê xira bibê, wê tim bibê şer û herb û kuştin û ceng û winzam. Ev jehra niha cizek ji jiyanê tê de tê kirin ji ber netîca ev kesê ku bi şer û xirabiya dirabin ji ber ku hezkirin di hundirê wan de hatiye kuştin ew ji lewma nê wilo dikin. Wexta xayeta me jî û mebesta me di vê mijarê de em hezkirinê Tersîx bikin hezkirina rast û a a a ser bingehê rast ji bona ku em karibin tiştekî gelekî giring ji ji jiyana xwe re û ji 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 civaka xwe re em pêk bînin. We spasiya te dikim û silavê min ji te û û hevjînê te re. Ez gelek kêfxweş bûm. Sitfa gelekî xweş bû jî ku ginav wek hevdu derket. Her wiha hezkirina di navbera her du kesa de gelekî qewîn e ji ber ku bilî ku rewşin gelekî ser wana derbas bûn, rewşin bi taybet birayê Salih û xwişka Xalîse hene, bilî wilo hezkirina wana giya serî. Hezkirinek ji dil bû, hezkirinek rast bû û ez dibêjim bengehê hezkirinê her cara pêk tînin. Ji ber ku hezkirina navbera wana gelekî mezin e. Înşallah ez ê ez ê kêfxweş bim bi naskirina wana û ez ê muhawele bikim gelekî gezwa bînim. Hezkirina te û hevjîna te jî wilo ye mamosta. Înşallah wallah ez hej hevjîna xwe dikim û Silavê me jê re. El ser ez elenen li ser vê radyoya we dibêjim yanî xelk ber dengê min bikin yanî. Belê silavê me gelekî jê re hene. Û ji hêvîr jî hene keça te. Belê. Spas ji we re jî. Belê em ê vegerin dema me jî kin mayî nîv saet bi tenê mayî em ê vegerin ser xala di dua jî em ê hewl bidin ku em biaxivin. Xalî gelekî muhim e. Pirsa xwişka Xalîse got çima hezkirin gelekî kêm e di devera me de em ê vegerin em hinik bersiv dayî em ê dûra vegerin bêtir jî ser biaxivin. Lê têkilî kanakê bi me rê mamoste Salih. Siba te bi xêr. Sibha we bi xêr. Sibha te jî bi xêr. Çayê ka çi ye? Baş e spas. Çayê Hêlîn? Hemdullah canê te sax be. Wey spas ji te re. Wey tu sax be canê te sax be Hêlîn. Silav û rêzê min ji mamoste re jî hene. Ser çav. Û ser vê peyvê te yî wilo yanî wilo ji xwe min re dikeve dilê me ro de bi rastî. Wey spas Hêlîna delal. Yanî ji xwe tu diştexilî jî mamoste ji wilo ji yek jê têr nabe bi rastî. Spas ji te re. Ji vê piştbirka we pirsiva min Cegerxwîn e. Cegerxwîn, berê Hêlîn. Û ser mijara we Xwedê nizanim mamoste tiştek tê de nehişte ku kefa we xweş jî. Ez nizanim bê çi bêjim jî yanî. Û em bi hatina wî nakê wilo înşallah em gelekî kêfxweş in xaseten wilo halo diaxive û ser va yanî tiştê ku dibêje yanî ferm bi me re çêdibe yanî. Belê. Û em hîna zêdetir jî jê dixwazin tevan. Belê ana kî me her xalekî din. Hanî ême em tevan a. Ne ne anî. Na heqê we ye. Heqê we ye. Û saeta we xweş. Saeta te jî xweş û gelekî spas ji bo têkiliya te. Hêlîna delal dibimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê ez dibêjim em ê têkiliya xwe carekî dî têkilîk di mar heye em ê wê jî bigirin. Mamoste. Siba te bi xêr. Siba te bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çay kaçe? Baş im gelekî spas. Çawa ye? Baş im sax be çay. Baş im sax be cîhana delal. Kerem bik. Çay wan fistix. Ehlen sax bî. Vê piştbirka we. Belê kerem bik cîhan. Cegerxwîn a. Cegerxwîn. Ez ê ji te re binivîsînim. Ê bavê min bor bi a. Bavê te. Belê kerem bik. Bavê Hêlîn ana kê bi me re ye. Elo sibav bi xêr. Sibaha te jî bi xêr be. Çawa ne saeta we teva xweş. Wey saeta te jî xweş bi Rebî. Saî zanê ji bo vê mijara ez ê tiştekî îzafe bikim hemû bikenin jî. Kerem bik. Kerem bik bavê Hêlîn. Hijêkirin carna ji heywana jî kê tê ha. Zanê çilo? Xwe tê miqabilî çavê xwe min dît. Belê. Yekî emrî nakê 65 sal bû û pîreka wî jî kê wilo. Belê. Li pîreka xwe da. Berketî. Pîreka xwe de pîrekayê nakê bazda. Bazda zilamê keta ser zikê de lê didê. Belê. Kûçkê wa nakê kûçkê ê pîrekê. Hinikî vî kûçkê hişt vê pîrekayî dikir. Tesewwer hêdî ke rabûwa devê xwe xistiya çakêtiyî de ew qulibandê ketiye ser zikêyî de û lê dida. Belê. Nexteka xweş bû. Belê wala xweş bû. Gelekî spas bavê Hêlîna Delal. Û saeta we gelekî xweş. Saeta te jî xweş be. Dimîn Ku ji bo kêfa we jî werê. Wey spas ji te re. Dimînî di nava xêr û xweşiyê de. Gelekî spas bavê Hêlîn ji bo beşdarbûna te. Belê spasiya kesê ku beşdarî me. Belê mamoste me herin xala duyemîn ji ber ku dema me jî kin mayî nîv saet bi tenê. Xal gelekî muhim e. Gelekî giring e. Wek bê ev kêmasî saetek jêr divê, du saet, sê saet jêr divê. Wala xelek jêr divin. Yanî bi rastî bes em ê mihawele bikin hinekî. Belê kerem bik. Xala el-telaq el-atifî me got em ê li ser biaxivin dema ku Di hevjîn di hundirê malê de ne berdan bawekî giştî bi navbera wan çênebûye lê di warê atifî de dûrî hev dikevin. El wexta ku em me ser mijara hezkirinê me dest pê kir, wexta ku digihin hevdu ne li ser wa stûnê ku min gotîn, Digihin hevdu li newayê hecêkirinê heger ku em bêjin ser taban civaka me de gelek rengê zewacê hene ê ku gihandin hevê. Hinek ji wana wilo ehil hevdu dibînin. Hinek halatin hene hevdu cam'a dibînin, li cihna dibînin elaqak çêdibe. Fe Wexta ku eleqe ne seh be. Gayet ji elaqê ne es-seadê fi zewac bê we tesîs usra seîde wexta digihin hevdu ew new'ê hejêkirina romansî ewa ku di esasê wê teelluq e di hundirê xwe de ev hala hanê hezkirina sîfatin ya ima xeraîzî ye ya ima cismanî ye. Yanî tu dimeyzênî taban bil esas dîsa jî a hala xeraîzî ye. Yanî û ev ev di nav xort û keçikê destpêka jiyana xwe de ev ev peyde dibe. Dimeyzênî meselen wexta ew destpêka ku dibînî keçike çavşîn e û porê wê dirêj e û bejna wê xweşik e û qirka wê nizanim çawa ye. Îzen Sifatê wê cismanî ê laş wî dicezibên. Keçikî wê bî xortê hanê dişibihê nizanim kî Gelekî belav bû. Û Brad Pitt û nizanim kî yanî ya necmekî riyadî ya an yekî fenaneke an şexsiyak am e. Di xeyalê xwe de Hevjînê xwe yê ku musteqbelî wa meqayîsa jê re didanê. Fe ev meqayîsê hanê di jiyanê de wexta dibînê meselen tiştek liqayî vê tesewira hanê bû te dî muhawele kir xwe pê ve girê bidê. Ev wexta ku di hevdû nas dikin û hevdû qebûl jî dikin Taban ev înşallah belkî careke dî mijareke dî hebê ser mesela ino hejêkirin dibêjin wiladetil hub. Ez min nazra el ula Ez dibêjim inu mademî wîladê ye îzen lem yelid min el-nazra el-ula mademî wîladê îzen hala cenîn heye. Cenînî heye belê. Îzen hala cenîn heye. Ey wîladê bê cenîn nîne. Ne ji hewayê çênabin. Divê cenînik hebê. Ew cenîn halet el-istidad el-atifî ji el-istidad afwan el-înfîalî li gor ilm nefs el-istidad el-înfîalî lil-wuqû fil hub. Belê muheyye e muheyye netîca îhbatekê netîca şikestinekê netîca kêmasîkê di hundirê wî de. Yan jî xewnek beriyana ji xwe danî be. Fe ev hemû dibin çi ino îstidadek înfîalî li cem heye ku ku hezkirinê bike. Wexta liqa yeke weke xwe dibe her du cih de çi te dî wilo ew şerara hinê di nav wan de pê ket û bû bû wîladetil. Fe ev wexta ku digihin hevdu ji ber esas xelat e. Û esas uqde heye digihin hevdu ew hala meyzênê mesela heger hala cinsî ye şiba nabin pê. Yani pêk tê ew hala pêk hat ê û dûr e. Fe carek di dosê ew bejna ew bejna zirav bejnê zirav gelek hene. Ew çavê kesk, ew çavê qehwa, ew çavê hingivînî nizam çawa pir in. Porê xweşik sebix dibin û nizam çawa dibin. Porê zer edesat tên danîn. Hûn feîzen Rotîn dikeve jiyanê de. Ew hemû pûç dibin. Belê. Dibînê wî wela ne ev bû. Çavê wî dikeve vê cewê wê meyzênê ino wê wê meyzênê ino ne ev bû. Xelas vê cem bû çê bû teamul dibê wacib. Fe fitûr dikeve di hala zewacê de kengî wexta ku Her terefekî dibînê ino evê zewacê timûhê wî pêk neanî, îhbat pêr çêdibê. Îhbat çi ye? El îhbat. Berî em bên ser îhbatê me têkiliya xwe bigirin. Ne hûn nahêlin ez timam. Guhdarê me îro nahêlin têkiliyê bi me dikin. Bêjin siba te bi xêr be. Siba we jî bi xêr be. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas Firyal. Çawa ye? Walla sax bi Rebî. Belê kerem bik. Ewil jî ji bo pêşbirkê hema ez dibê bera wek a gişa bi cegerxwîn. Wek a gişa cegerxwîn. Belê. Walla ji bo hezkirinê yanî hezkirin xelas nabe heya yewmiddîn. Belê. Hezkirin heye û silavê min gelkî ji mamosta re walla ew qiseta bavê Hêlîn gelkî xweş bû spas. Gelekî spas ji te re jî. Erê walla. Spas ji bo têkiliya te jî. Û saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Te şad û bextewar bi Firyala delal. Belê em ê vegerin el fitûr. Erê fitûr çima çêdibe? Wexta ku îhbat her terefekî dibînê ino tişta ku ji zewacê dixwest ne ew derket. Ne ew derket. Fe îhbat çêdibe. Li îhbat tarîfa wê çi ye? Ino tewequ alî وإنجاز أقل إنجاز عدم متجانس غير متجانس مع التوقع مع التوقع. Ev hevkê ku me got hala wana wilo dixwazin bigihin hevdu. Dibêjin ku em gihan hevdu dinyê xirab bê. Wê dinya xweş bê hemûşkê bê pirpirîk û gul û kulîlk û çîçek û nêrgiz û nizanim çi û mûsîqa û ev çîrokê wilo. Ê wexta diçî yexî ne ev dibêjin ne gul hene û ne pirpirîk hene û ne tiştek hene û ew lehza hanê. Fe ji lew manê di wê halê de tu dimeyzênê ê ku gihayên hevdu ser wî esasê hanê dibînin û me got hala xeraizî ye, hala cinsî ye, hala vî rengê hene îfratê jî di wê halê de dikin îla ji bo na îsbat bike ino ino el-îndîmac ma'a el-axir di xîlal hada el-fi'l bes çê netîcê nade ji ber ku ew hala hanê ti cara wê newala di neqeba herduka de pirek nabe pirek ku pê herdu bigihin hevdu illa lehezat. Ew lehezatê hanê ne, ji wa lehezata pê de te dî dîsa pişta xwe dan hevdu dîsa vegerana her yekî xenadiqê xwe. Belê têkilî ki me re ye. Sifata bi xêr. Elo. Elo merheba. Ehl û sehla. Hûn çawa ne? Weyt sax bi Rebbî çawa ye? Sax bi Xwedê ji te razî be. Ca Ebdulxenî. Erê wele ca Ebdulxenî me. Çawa ye çexbarê te ne? Sax bî Xwedê ji te razî be. Ez bi xêr hatina mêvanê te dikim. Weyt sax bi Rebbî. Sax be. Û saeta wî xwe ser vê sîqafetê û ser nû yanî îstîşara wî jî a zewcî jî û a keçika û xorta. Gelkî baş e. Spas ji bo te. Sax bî Rabbî. Belê. Na ne bavê Helend e. Bavê Helend e. Wey ehlên û sehlên. Sax bî. Tu çawa yî tu baş î? Gelekî bi xêr. Kî me? Ca Ebdulxenî me. Ya ahlen ser çavê min gelekî bi xêr û selamet. Wey sax bî Rabbî. Tu çawa yî tu baş î? Wellahî elhemdulillah baş im tu sax bî. Îşwa sîqafê maşallah. Wey tu sax bî ma te. Sax bî Rabbî wella ê wek te kê min go go vî şabî waî bikê va xorta waî bikê. Va ve sin el murahaqa waî bike. Ez ne ve sin el murahaqa waî dikim. Ez ê mezina jî ez dixwazim deng bigihê wana ji bona ku em hemû alî hevdû bikin. Saeta te xweş. Gelekî xweş bê. Sax bê dî Abdulxenî gelekî Ser memkawa jî ka çi ye ka ne sîwan e. Belê. Ê çawa sîwan. Wala tu sax birevî tu çawa yî? Wala baş elhemdulillah tu sax birevî. Ka çika we çi ye? Perçak ji helbestekê ye. Kê ev helbest nivîsandiye? Ê ka çilo ye, çi ye? Helbesta me dibêje, Hey gulperî gulperî taca li ser ferqa serî Mira Mûsanik jê stend li ber boyê berberî. Ê ne cegerxwîn e. Cegerxwîn me ji te binivîsînin. Gelekî spas bo têkiliya te bi me re. Spas. Û ê wekî lazim ala tûl bên îzaê û vê bar şada ta bidin. Belê em jî cihê kêfxweşiyê ye. Saeta te jî xweş bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re Ca Ebdulxenî. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin dema me hindik maye ger we pirsin we hebin. Belê em ê vegerin ser xalê mamoste Salih. Belê têkilî tên û em ê çawa bikin guhdar hewl didin ku bi te re biaxivin. Ê bû nexwe ev mijara telaq û atofî bû mijareke mijareke din halê wê na. Got ana kêm xalên piçkî sereke em tê dibêjim karin dirokê di di bêtir qala telaq el atifî bikin bêtir şîrove bikin. Belê em têkiliya xwe bigirin. Kerem kin. Siba te bi xêr. Elo. Elo. Çawa ne? Baş in spas, çawa yî Yehya? Baş im, çi hal we ye? Baş in gelekî spas. Belê Yehya te bersiv nas kiriye? Eh. Kerem bik. Çi? Cegerxwîn. Cegerxwîn. Dengê xwe hewlo hilda. Gelekî spas Yehya ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Spas, silav û rêz. Belê mamosta Salih em ê dema me wek vê ribik saet bi tenê maye. Em ê hewl bidin xalina piçkî giring li ser bêjin ku em karin rokê din bi taybet qala telaq el atifî bikin. Ji ber ku em nagin ribik saetê de em şîrove bikin bi awayekî giştî. Gor gi tu bixwaze. Ez Tu bixwaze hişkirinê dimîne. Wallah ez dibêjim ev erkê li ser pişta me teva ye û ku kesê tiştkî zanibê û nedê Bi rastî evaya bexîl e. Elbixil ne tenê di danheva pera de ye û nedana pera de ye. Wexta tu karibê bi kenê di rûyekî de û tu nekenê tu bexîlî, tu ka melûmat li cem te hebin di mijarekê de û tu nedê, tu însanekî nebaş î û tu tu sûda wa melûmata nîne. Fe ez bi rastî ez mebestek min e û Ku ez musahemakî dikim li gor gê ez tesewir dikim gê ez anim. Ez musahemakî dikim di ronîkirinê li ser van mijarê gê ez behsê dikim û ez dixwazim bibin weke. Çirûska ji ji guhdara re û ê guhdarî li me dike, bêje ew jî di rêya xwe re taban ez ez ne hemû tiştî didim û ez ekîd ez nika hemû tiştî bidim wana bes ez çirûska didim ji ber ku ew jî li li gor wa çirûska tişta di bin bandora wa çirûska de dera tê îdiakirin rehniyê didê ew jî kar bikin li ser xwe. Len yuslihallahu ma bi qewmin ma lem yuslihu hum ma bi enfusihim. Fe in wexta ku niha ez dibêjim hezê kirin û ez çîroka dibêjim divê îstîdad li cem her du terefa hebe û va insana hebe ku ew xwe biguherin heger xelelek di eleqa jin û mêratiyê de heye. Fe ev mixabin mesela bi rastî jî mesela el telaq el atifî ev muanatek mezin e di mujtemeyê me de tu dimeyzênê ku aîlat in belkî hate xuyakirin jî di di sê xwişka wexta axivîn yekê digot min hezkirin nedîtiye û yekê digot ez îtîrafê bi hezkirinê nakim û yekê digot Mixabin ev ev halatê halo pir in û û û gelekî taxî ye ev hala hinê di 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 civaka me de û ev dike ku ino încaz û îbdaa di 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 civaka me de kêm bê û û û nebê. Fe tişta ez dixwazim Ino telaq el-atifî ji ber çi ye? Me got ino hala ku her yekî tewaqquê ji terefê dî dike, her yekî wacibê xwe narabe ew ew stûnê ku min gotî ku hejkirin li ser ava dibe her terefekî pê narabe tim ji terefê dî dixwaze ino ew pê rabe. El-mubadere nîne ino her yekî ji me dibêje ino ma bila terefê dî bike ma ji ma ez ê bikim. Heta ew neke ez nakim. An wilo wilo dibin merc û şert û fe di hala sihî û a heqîqî de ew e ku ez bikim ji ber ku ji min tê xwestin. Heta bi mantiqê eddîn Xwedê Teala wê sibî muhaseba me bike. Ino bêjî ka te çi ji vê hermeta hanê re kir, vê ji hevjîna xwe re kir? Ez bêjim yaw ma te nedît wê çi ji min dikir û zan ka bisene. Te çi te ez ê muhasebayê bikim. Ew ew ê ji xwe re wilo xirabî kiriye, ez ê muhasebayê bikim. Bes te çima wilo dikir? Te çima tiştê ji te tê xwestin te nedikir? Wexta te nedikirî îzen zî muhaseba te bikim. Fe îzen wexta herê cem jinikê bêjî roja hîsab de bêjî çima te halil vî îslamî dikir, çima te bêhna xwe lê çima te çima te aciz dikir. Ma ne xwesika te dî yanî yanî ji ber halo dikir bisene ma çiku ew seqitî di îmtîhanê de tu jî seqitî. Her yekî ya xwe bikin. Ku va herdukê ku wilo dikin bi hevdu ku her yekî wacibê xwe bike di mantiqê ku dîs min gotî ino her yekî hedefa wî jê mebesta wî jê ku terefê dî bike bextiyar û seîd wê hew tê hew meclînê carek di do sisê çar ê ma ne terefê dî beşer e wê wê tesîra hala atîfê halek mu'dî ye. Tesîra wê heye yanî çênabe insanek ez insan bim û insanek tê qenciyê bi min dike ez ez pêr nekim. Fe ev ta ev hale di nav jin û mêra de ez dibînim û taban ev ya herî taxî ye. Ino tu dimeyzênê hejêkirin heyata wa ya hevjîna wa hevjîniya wa bi hevdû re bûye çi? Bûye wacib. Bûye ino wilo fitûr tê de ye, îhmala hevdû dikin, heta digihê dereca ino her terefekî ji terefê dî aciz e bes netîca qiyemê îctîmaî, netîca dixûtan, netîca qewanîna, netîca zarok di meselê de hene, te dî wê kire di zikê xwe de û xwe girt, bes wexta xwe girt wek eyn çîroka dibêje el kazimîne el geyza. Evaye wek berengekê dihêlê di hundirê xwe de û dişewitê û şewata wê zor dibê bes li ser rûyê xwe kenekî dirisimênê an hidûekî dirisimênê. Evaye jiyana îro ku pirayê mujtemeyê me û jin û mêr tê de ne ku her yekî ji wana dibêje wexta digihin vê hala hanê li seadeta xwe digerê ji derve. Wilo ca dikeve warê xiyanê de. Di warê xiyanê de di warê xiyanê de belkî ne belkî neçê ew xwe ev ev rast e. Ji ber ku hezkirin halak fitrî ye di hundirê insana de. Hezkirin halak hacetek fitrî ye di hundirê însan de lê digerê. Wexta ku dibînê terefê dî nadiyê de. Û tim wacîbata jê dixwazê û tim şirûta jê dixwazê û tim dibêjê divê te halo bikî û divê te halo bikî û divê te halo bikî. Bi sîxetil emr. Bi sîxetil emr û bi sîxetin li întîqad û bi sîxet wexta ku şaş bû tewbîx tu dimeyzênî ev ev jinka hanê carkî qebûl kir di dua sisêya cara ewil we belkî bi fitûr darî bikê deynekê cara di duê deynakê cara sê wê ile ya ema wê bêje pişta xwe dî de nema guh dî de û ya ema wê redê lê bikê wê pev kevin. Fe ev hala hanê divê el esl di hala jin û mêratiyê de El el iqab mefhûm el iqab ez ê jina xwe muaqebe bikim ji ber ku filan tişt kiriye. Ez ê çavê wê şikênim. Ez ê wê bitirsênim. Ez ê nizam çi bikim. Evane hemû çik tu nikane çavê kes tu çavê yekî şikand. Sibî wexta ku tu tu dûr ketî wê wê çavê wê vebin. Belê. Wexta te hatibê te teamul pê re kiriye tu dixwazê ku şaşitîk li cem heye Tê wê şaş yanî li gor li gor mefhûmê fikrî û û û û û nefsî ne teamulê yanî la tuhasib el fail ala el fi'l we înema et tefrîq yanî tu cudabûnê bikî di neqeba el fi'l wel fail de. Ev çi ye? Yanî ku welnefrod ez çûm min dî hevjîna min tiştkî ne dilê min kiriye. Ez ê ne iqaba wê bikim. Naxwe. Ez ê wê bêjimê de tu hevjîna min î û tu diya zarokê min î û ez heş te dikim û ev hemû çikim bes wexta tu vî karê ha dikî. Ez pê aciz dibim. Ez pê aciz dibim. Îzen cidabûn ket ku ew hanê ma hevjîna min û ma dergistiya min û ma hezkiriya min û ma hemû tiştê min ew jî fêm dike va dengê va tişta dikî bes bêje ew tişta ku kirî el fi'l Ew ez ez ji wî fi'lî nerazî me ne ji wê nerazî me. Lê wexta ku bû iqab mana tu tu jê nerazî. Wexta ku min kir mefhûm ez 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 iqabê bikim ez kî iqaba min ho iqaba mucrima dikê û ê nebaş dikê û ê xirab dikê mana min ew kire min ew kire di cihê icramê û xirabiyê û nizanim çi de. Fe îzen ferq di vir de ye cudabûnek gelkî mezin e. Di neqeba inu et-tefrîq ma beyn el-fi'l wel-fa'il. Yanî evê ku em vê nuqtê nas bikin Em ê mefhûm el-iqab, em ê biwecihînin lil-fi'l. Ne lil-fa'il. Lil-fa'il. Belê. Zanî? Belê. El-asl, el-asl wexta ez dibêjimê de ku tu vî tiştî dikê, ez pê aciz dibim, mana ew hecm dikê. Divê ji ber xwe de vê jî bînê ku mademî ez pê aciz dibim, wê nema bikî. Belê. Fe wexta ku ew jî bi nefs terîqa yanî ev gotina hinê ne bes ji bo jinik keyfa wa tê yanî û bi a herî baş ino ji xwe a herî wadih bêhtir jinik mezlûm e bi rastî yanî di vê di vê mijarê de yanî di mujtemeyê me de bêhtir ev mumarese li ser jinikê dibê ji ber ku firsa zilam bêhtir heye di derketinê de û di bêhfarhekirinê de û heger hinekî mujtemeyê me mujtemek zikûrî ye Gelek vîza dane zilama bêhtir ji ê jinika. Belê. Belê xalik de heye Gizoya anî ser ziman ku dema ku bi sîxetil emr dibêje dibê mir dikeve eksê de. Ge emr kir bû eks xelas ez nema dikim. Na divê bi awayekî dij mir bêje heta ku ez jêr pê bîbînim. A herî a herî rast ev e inu em teamulê bi hevdû re min got neqid. Wetewbîx evane ne bes di jin û mêratiyê de di zarok di neqeba dê û bava zaroka û dê û bava de jî. Yanî divê daîmen tu tewcîh bê. Ji ber tu nika însankî biguherê ku ma lem yuxeyir huwa ma bî bî nefsîhî yanî. Gayet jî Tu tewdîhê dikî. Tu tiştek tu reya xwe dibêjî, tu tiştekî dibêjî wexta ku ew te karîbê bawerîk di nav xwe wî de ava kiribê wê guhdariyê li te bikê. Wexta te bawerî ava nekiriye tu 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 çi bikê biya te nakê. Tu çi bikê biya te nakê, dengê te nakê bil esal. Ji ber dibînî ino tu te ew bawerî di nav xwe wê de ava nekiriye, te îhtirama xisûsiya wê negirtiye, ew ê pê behsê ino tu dixwazî xwe biguherî. Îzen wexta xwe biguherî îzen wê cizekî şexsiya xwe tenazul bikê. Fe divê tu kar nekê tu tiştkî ji terefê dî bistênî. Ku ew nedê te. Divê ew ji ber xwe ve nas bike. Ew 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 bi debit ew bigihê qenaetê yanî. السلوك. Selûk esasî wî qenaat in û qenaat esasî wî fikir e. Belê. Fe heta tuesir ala silûk el axir divê tu karibî qenaatî wî biguherî. Heta tu qenaatî wî biguherî divê tu wî qane kî îzen hîwarek heye. Te zanî? Belê mamoste Salih dibêjin dema ku gildoş hev hez bikin teb'ê wana divê bên ser hevdû. Divê xwe hevdû biguherînin Bigên wek bê xalekî nêvî ev a rast wilo ye. Na. Ku ev tenazul hinkî ji ev ramanên xwe bike hinkî ev heta ku sîxetkê muwehed bibîn her du li ser meşin. Yan jî na. Ez nabêjim ino divê her du xwe wek hev lêkin. Ka destê xwe dane ser hev hawlo? Belê ne no wek bê wek hev. Her du dest ser hev Belê. lev siwar bûn çima? Ji ber ne wek hev in. Aha. Zanî Belê. ge her du dest wek hev bane lev wilo ne tetabuq nav wan çênedibû. Fel esl her destekî ez qebûl bikim terefê dî taban em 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 di umûmiyata de diştexilin em di hala qiyema de diştexilin. Ino însanekî terefê dî xwe qiyem e. Û ji xwe ez ê vê fikra heye sadim bêjim tiştek wilo wadih. Ino mustehîl e. Tevlî ku gelek dibêjin mustehîl nîne. Mustehîl e însanek karibê hezkirinê bikê ku qiyem li cem nebin û exlaq li cem nebin. Nika hez tu kesî bikê vaye. Fe îzen wexta însanek terefê dî me qebûl kiriye berî ez wî elaqê pê re ava kim mana me got merîfe heye divê em hevdu nas bikin. Fe me nas kiriye bi qiyemê wî qebûl kirine. Îzen mecmûayek ji qiyema heye me qebûl kiriye. Bes kêr ne ez bêjim divê bê nusxak ji min divê wek milê werê. An ez tenazulê bikim ew ne tenazulat in îtîfaq e. Yanî min got ino her terefekî ji terefê dî bixwazê ino ez çi bikim ji te re tê pê kêfxweş bê. Bes nebêje min ez çi nekim. Bêje ez çi bikim. Wexta ku tu bêje min belkî yek gava dî jî min got Ino zilamê wê wela xisûsiyatin wî hene, hala wî heye. Wela te pantolonê cins xwe neke heştene. Pantolonê cins xwe neke. Yaxî şu şexsiyê heş cins. Çixara ve nexwe, ergîlê ve nexwe, nizam çi neke, papaza ne leyze. Va tişta jê nestîne. Ku te karî tu bi şexsiya xwe wî qane kî, Ew bi xwe hêdî hêdî tiştê çi aciz nake. Belê. Yani ew wî bi xwe qane ke ne tişta jê bistêne. Fe wexta ku yek jî jina xwe xwest ku got meyzê divê tu ne derkevî, tu neçê cem filan kes, tu neçê tu dev tu eleqa tu neçê min zanim ku derê, tu vê nekî û tu vê nekî. Wî wî te çi jê lê kir, tu çi hişt? Ne divê tu tişta jê bihêlî. Divê kiyanê xwe ter bihsê. Belê. Heta ku heş derkî. Kes nika heş kesî bike ku tu tiştî jê distênî. Belê. Bilqehr. Bilqehr hezkirin tune divê hezkirin danûstandinek xweş be, bingehên wê yê esasî hene ku tu li aliyê di ew bingehê esasî ku tu li aliyê di lê miqate bi, tu wê xwedî bike, tu mesûl bi li ser, her wiha tu rêzgirtina wîna bigire û tu wîna nas bike. Ev her çar bingehê esasî ne ê sereke ne ji hezkirinê re em bi hêvî ne ku li cem her kesî peyda bibe ta ku em hezkirina rast di civaka xwe de bibînin û civak bi giş bibi destik, bibi yek bi vê hezkirinê. Gelekî spasiya te dikin Mamosta Salih Cengo ji bo beşdarbûna te îro li stûdyo Radyo Hêvî FM. Ez jî spasiya we dikim û ez dubare dikim vê spasiya hanê ku firsa ji min jî çêdibe ku ez dengê xwe bigihênim van wek gava dî jî min gotî nû dengê min bigihê guhdara û û û ez karibim ino destê xwe deynim ser birîna vî birînekê ji birînê vî mujtemeyê hanê û em hemû arîkar bin bi hevdû re ku em karibin civatek sihî bi ser bingehek rast ava bikin û bingeha esasî hezkirin bê, hezkirina jiyanê, wexta ez hez jiyanê bikim ez ê hez her tiştî bikim. Û ez ê hez ji xwe bikim ji ber ku ez hez jiyanê dikim. Eleqa mutekamil e û ez hezkirinê ji we teva re dixwazim û ez hez ji we hemû ka dikim. Gelek gelekî spas mamosta Salih Cango.